Pentagon 8500 serbaz ji bo piştgiriya hevalbendên xwe yên Ewropî dixe amadebaşiyê. Şervanan bi duayê û kesanedan li zindanê Heseke de helatûn. Mafên jinan yê ji berxwebirina zarokan li Amerîkayê rastî metirsiyan dibe. Ji bernameya Kurd Connection a Dengê Amerîka ji Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo bînerên hêja. Li hemêr şewa cayên dîlan îdemetan xweş. Li ser arasteyê Serok Joe Biden, Pentagon nêzîkeyê 8500 serbazî binke Amerîka li ser hoşdarî berz dadenê li şiyanî nardiniyan bo Ewropa bo dilniyakirnewey haw پەیمانان لە نێوان مەترسییەکان لە ئەگەری جوڵەی لەشکری ڕووسی بۆ ئۆکرانیا. جان کێربی سکرتێری ڕۆژەماوانی پنتاگۆن لە ڕۆژی دوشەمە وتی هیچ بریارێکی کۆتایی لەبارەی ناردنی سەربازەکانەوە نەدراوە، تەنیا ئەگەر هاوپەیمانانی ناتۆ بریاری کاراکردنی هێزێکی وەڵامدانەوەی خێرا بدات یان ئەگەر بارودۆخەکە گۆڕانی بەسەردا بێت لە پەیوەندی بە بوونی لەشکری ڕووسیا لە درێژایی سنووری ئۆکرانیا. ئەمریکا دەست بە شاندنا هەن ئالاڤین کوژەر وەکو ئاریکاری بۆ یۆکراینا کرد پشتی سەرۆک جۆ بایدن ڤێ داویێ گوتبوو کو هەر تەڤگەرەکە هێزên ڕووسی بۆ ناڤ یۆکراینا وێ وەکو داگیرکەری وەرە بەرچاڤدایین. ئەڤ یەک دبە دە دەمەکێ دا کو ڕووسیا بێهتری 100,000 سەرباز لە سەر سینۆرێ یۆکراینا بەلاڤ کرنە. دیپلۆماتên ئەمریکا و ڕووسیایێ ئەرێ کرنە کو هەر کارێکی بکن ji bo kêmkirina girjiyan. Raporta Araş Arabesadî Rûken Işık pêşkêş dike. Yekem barkirina alîkariyên leşkerî ji Amerîka gihaşt Ukraynayê piştî ku karbidestên Washington û Moskow roja Înê li hev kirin ku kar bikin da ku alozî kêm bikin li ser fikarên êrîşa Rûsyayê li Komara Sovyeta berê. Balyozxaneya Amerîkî li Kiev dibêje ku di şandinê de Zêdetirî 90,000 kîlo alîkarî mîna çek û cebilxane hene. Ev hemû di demekê de tê ku îstixbarata Brîtanî hişyarî dide planên Rûsî ji bo danîna serokekî alîgirê Rûsyayê li Ukraynayê ku Moskow ev yek red dike. Me du rê dane ber Rûsyayê. Rêya dîplomasî û ya diyalogê heye, ya ku ez bi Wezîrê Derve Sergey Lavrov hefteya borî li Cenevreyê hatim ba hev. Ku em niha çend hefteyê ava dikin, lê di heman demê de rêya jinûvekirina êrişa wê û encamên wê yên herî mezin hene. Û ne tenê em wê dibêjin, G7, aboriyên demokratîk û pêşengên cîhanê di derbarê wê de zelal bû. Yekîtiya Ewropa di wê yekê de zelal bû. NATO ev yeke eşkere got. Li gel zêdebûna aloziyên bi Rojava re, Wezareta Berevaniyê Rûsyayê roja Şemiyê ev dîmen weşandin ku gemiyên şer yên Rûsî, Îranî û Çînî di ceribandinên leşkerî yên hevbeş de li Kendava Ommanê nîşan didin û soza berdewamiya vê dikin. Di heman demî de qanûndanerên Amerîkî difikirin ku çawa ev alozî kêm bikin. Ez bêjim ku divêt em qanûneka bi piştgiriya her du partiyan bipejirînîn û derbas bikîn ya ku biryar û îradeya me nîşan dide û hin cezayan niha bi cih bîne. Lê cezayên herî xurt, cureyên cezayên ku me bi kar anîn da ku Îranê bînin ser masê, tiştek e ku divê em wekî rêgiriyê bigirin da ku nehêlin Pûtîn gava dawîn ya dagirkirina Ukraynayê pawêje. Balafirên şer yên Rûsî ku li vir di vîdeoyek ku roja Şemiyê ji hêla Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ve hatî weşandin de têne dîtin, dest bi firinên xwe kirin ber bi cîranê Ukraynayê Belarûs, cihê ku karbidestên Belarûsî dibêjin ku ev mazûwaniya ceribandina amadebûna şer dikin. Heya niha bi vê rêvebiriyê re me polîtîkaya razîbûnê dît û bêguman ew ê Serok Pûtîn û Rûsyayê ji dagirkirina Ukraynayê ranewestîne. Ji ber vê yekê bila em pê ewle bin ku em niha bi cezayên hişk zorê bidin û piştrast bikin ku em nîşan didin Pûtîn ku em kar dikin. Heya niha mijarê sereke di danûstandinên di navbera Rojava û Rûsyayê de israra Kremlînê ye ku Ukrayna tu carî nekeve NATOyê ku ji bo Amerîka ev ne mijarekî niqaşê ye. شەڕڤانانی کورد بۆ ماوەی چەند ڕۆژێکە بە پاڵپشتی هێزی ئاسمانی هاوپەیمانان. Bi rêberatiya Amerîka li Bakurê Rojhilatê Sûriye li şer û pêkdadandan لەگەڵ چەکدارانی دەوڵەتی ئیسلامی، کاربەدەستان ڕایانگەیاند ئاڵوگۆڕی چڕ لەگەڵ چەکدارانی گروپی دەوڵەتی ئیسلامی لە دەوروبەری زیندانیک ڕوویدا کە هەزاران توندڕەوی تێدا بەندکراون. لەو کاتەی لە شەڕی پێنجشەممە داعش گەورەترین هێڕشی لە سووریا ئەنجامدا پاش شکستی خەلافەتەکەی سێ ساڵ لەمەوپێش. تێرۆریستانی داعش ئۆتۆمبێلی گوللەنەبڕ و هێرشبەری خۆکوژیان بەکارهێناوە لەو هێرشەی کرایە سەر زیندانی سەناعە لە ناوچەی غوێران لە شاری حەسەکە. شەڕەکان بۆ جێگیرکردنەوەی ڕەوشی ئاسایشی لەو ناوچەی سوریادا قورس و خوێناویش بوون. Gorî texmînê me kesên êrîşkar jî jimarê we ji 80 heta sediyê sed û deha ye. Li gorî vî şerê ku niha dirêj dike. Niha rewşa dawî jî bi vî şeklî ye yanî bi temamî hêzên me ê operasyonê di hundir wê taxa Zuhur de di wê de çer û pevçûnekî de ne. Ji ber ku cihê herî zêde ku wa şaneya xwe tê de veşartiye. Lê li kêleka wê hinek mebne înşa li kêleka zîndana Xwêran hene ku li wir jî înşaên pir mezin in ku di wir de ji wan re wek tehsînekî baş hatiye, şer û pevçûn jî qedeme qedeme wir de diçê. لەگەڵ ئەوەشدا کە لێرە و لەوێی شاری حەسەکەدا دەنگی تەقوتۆق دەبیسترێ، بەڵام سەرکردەکانی هێزەکانی سوریای دیموکرات جەخت دەکەنەوە لەوەی ڕەوشەکە بەرەو کۆنترۆڵکردنەوەیەکی تەواوەتی دەڕوات. لەو شەڕانەشدا هاوپەیمانێتی بە سەرکردایەتی ئەمەریکا پشتیوانی هەسەدە بووە. داعش بس بالحبس يعني غير الحبس برا ما. ئێستا داعش هەر لەناو زیندانەکەدایە، بێجگە لەوێ لە هیچ شوێنێکی تر نەماون. کۆلیژەکە و باڵەخانەی دامەزراوەی کشتوکاڵی و سایلۆکان و ناوچەکانی دەوروبەریشی کۆنترۆڵ کراونەتەوە. جا ئەوەیە هێشتا لەناو زیندانەکاندان و ئێمەش گەمارۆمان داون. نکوڵی ناکەم کە چەکیان پێیە بەڵام ناتوانن هیچ شتێک بکەن چونکە لەوانەیە فیشەک و گوللەیان پێ نەمێنێت و ئیتر ناتوانن شەڕ بکەن. لەوەتای ڕووخاندنی دەوڵەتە خەلافەتییەکەی ئەبوبەکر البەغدادی بە هەزاران دیلی داعش لە ئۆردوگاکاندا هێڵراونەتەوە. دەمێکە هێزەکانی سوریای دیموکرات داوا لە وڵاتان دەکا تا هاوڵاتیە داعشەکانی خۆیان ببەنەوە. داعش هەر تەنها ئەوە نییە بوونیان لەسەر زەوی بێت، بەڵکو لە هزری خەڵکیشدایە و ئەمەش کێشەی ئێستایە. هەزاران زیندانیکراوی بیانی نەگەڕێندراونەتەوە بۆ وڵاتەکانی خۆیان، چونکە وڵاتەکانیان نایانەوێت وەریان بگرنەوە و ئەمەش کێشەی وەک ئەمەی ئێستا دروست دەکات. قەیرانەکانی ئەم چەند ڕۆژەی ڕابردووی حەسەکە گرفتی گەورەی بۆ دانیشتوان و هەروەهاش بۆ ئاوارەکانی ناوچەکەش دروست کردووە. ڕەوشەکەمان زۆر ئاڵۆز و ناخۆشە، چەند ڕۆژی ڕابردوو نەماندەتوانی بچینە دەرێ. ژیانمان زۆر ناخۆشە، وەکی ئەوەیە لە زیندانداینە، نە خواردن هەیە نە ئاو هەیە، منداڵەکان دەگرین، شیر نییە، نان نییە، ئاوی بیرێ دەخۆینەوە، چ بکەین؟ زۆر بێزارین. هاوپەیمانێتی نێونەتەوەیی بە سەرکردایەتی ئەمریکا دەڵێت، ڕووداوەکانی حەسەکە هەوڵێکی تری داعشە بۆ خۆڕێکخستنەوەی خۆی و دەشڵێت، ئەو هەوڵانەش ئەنجامەکانیان شکستە. عێراقیش نیگەرانییەکانی خۆی نەشاردووەتەوە لەو ڕووداوانە و ترسی لەوەیە داعش جارێکی تر لە سنوورەکانەوە دزە بکەنەوە ناو عێراق ئا لەم کاتەدا کە ئەو وڵاتەی دراوسێی سووریا گیرۆدەی ژمارەیەک قەیرانی سیاسی قووڵ بۆتەوە. هەرچۆنێک بێ وەک شیکەرەوە دەڵێن شەڕەکانی حەسەکە هەر تەنها خوێندنەوەی ئاسایشیانەی بۆ ناکرێ بەڵکو لێکدانەوەیەکی زۆری سیاسیانەش هەڵدەگرێ لەسەر ئاستی ناوچەکە. پشتی شەرێکی گران بۆ چەند رۆجان di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de li hundir û derdora zindana Sînaa ya bajarê Hesekê hêzên Kurdî dest bi operasyoneke dûbaregirtina DAIŞ'iyên reviyayî kir. Ev operasyon dibe piştî ku bi sedan çekdar xwe radestî hêzên Kurdî kir. Xaça Sor ya Navnetewî got di encama wî şerî de bi deh hezaran sivîlên bajêr malên xwe bi cih hiştin û wan pêwîstî bi cih û xwarin û xizmetên tenduristî heye di vê werza sara zivistanê de. Hejmara kesên reviyayî hîn jî bi temamî nediyar e ji ber ku tê gotin hîn zindan bi temamî ji aliyê hêzên Kurdî ve nehatiye kontrolkirin. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha hevkarê min Sêrwan Qiço ji Virginia bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Sêrwan, ev êrîşa DAIŞ li Washingtonê çawa tê xwendin? Dem baş Salih, bi rastî Washington ji nêzîkayî ve vê yekê dişopîne ji ber ku ew jî beşek in ji koalîsyonê yan koalîsyona navnetewî dijî DAIŞ bi rê ve dibin û do karbidestekî Amerîkî ji dengê Amerîka re piştrast kir ku bi rastî hêzên Amerîkî hejmareke sînordar ji hêzên Amerîkî li ser erdê li Hesekê li devera Xwêran cihê ku ew zindan lê ye Piştgiriya hêzên HSD anku Hêzên Sûriya Demokratîk dike. Helbet em yek em jî vê yekê dizanin ji ber ku me gişa di alavên ragihandinê de hebûna em bêjin Bradley ew mekîneyên şer yên Amerîkî li ser erdê dît û ji ezman ve jî Amerîka piştgiriyê bi riya êrîşên esmanî dide û her wiha dan heva agahiyan ji ezmên ve. Belê Sîrwan te jî çend rojan berê te gotarek nivîsandibû, te tê de behsa axaftinên Ned Price kiribû ku tê de dibêje ku berî salekê DAIŞ xwe ji vê êrîşeke wiha re amade dikir. Ne tenê ji vê êrîşê re yanî xwe ji êrîşa zindanan re amade dikir. Eger wa be çima amadekarî nebûn çi ji aliyê Hêzê Sîra Demokrat ve çi ji aliyê hevpeymanan ve li wê derê ku vê êrîşê beravêtî bikin ji destpêka wê ve? Rast e, ev pirsek baş e bi rastî ji ber ku him Amerîka, Amerîka wek ku te jî got Ned Price berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî got ku ev bêtirî salekê ye plan ji bo vê yekê dihat kirin, ji bo vê êrîşê û Hêzên Sûriya Demokratîk jî dibêjin bêtirî şeş meha wext bi wan xwariye heta ku ev yek plan kirin. Pirs ew e ka çima Ti amadekarî ji bo rêbergirtina yanî rê pêşîgirtina vê êrîşê yanî her kes dizane rewşa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne rewşeke saz e. Li aliyekî hêzên Tirka û hêzên ya û milîşyayên Îslamî yên ser bi Tirkiyê ve êrîşên Qesedê dikin û li aliyê din jî Qesedê bi xwe li jêr fişarekê ji ber ku dora 12,000 girtî hene û ne tiştekî hindik e bi rastî ku Ev ev bêtirî yanî wextî bibe du sal ku di destê wan de ne ji ji wexta ku xîlafeta DAIŞ hate roxandin. Ji ber wilo yanî ez dibêjim ji niha û pê ve bi rastî êdî wê bi çavekî din li van girtiyan û li vê doseya girtiyên DAIŞ were were dîtin were nêrîn. Sîrwan Koalîsyona Navnetewî di daxuyaniya xwe de ya piştî vê êrîşê de Behsa wê yekê kir ku ev êrîş bêhtir yanî vê êrîşê bêhtir DAIŞ lawaz kiriye. Ev yek bi rastî seyr e ji ber li aliyê xelkê herêmê ve metirsiyeke gelek berfireh xistiye nav xelkê de. Yanî çawa DAIŞ lawaz bûye demekê de ku li nav xelkê metirsî heye ku DAIŞ careke din bihêz bûye. Yanî ê min ez xwendina min ji wê kir ew e ku ew êdî ji niha û şûn de wê operasyonên xwe yên dijî DAIŞ'ê bihêztir bikin. Ji xwe ez jî her gav dibêjim ku DAIŞ nehatiye tinekirin, belkî DAIŞ di devera nema êdî li Iraq û Sûriyê kontrol dike, lê ev grûp wekî ku grûpeke xirabkar, serhildêr her karên dijî him Qesed û him koalîsyonê û him li aliyê din jî hêzên Iraqî û Pêşmerge dikin. Heta hêzên rejîmê û milîşyayên Îranî jî li hinek deverên Rojhilatê Sûriyê. Ji ber lo ez dibêjim ji niha û mebesta koalîsyonê ew e ku êdî ji niha û şûnde wê bi awayekî din danûstandinê li gel van bermayên DAIŞ'ê bikin. Çi bi piştgiriya Qesed li ser erdê û baştirkirina rewşa van zindanan ku êdî careke din bûyereke wisa çênebe û çi jî Belê xala te zelal bû hevkarê min Sêrwan Qiço gelek spas ji bo dema te. Spas. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. یاسادانانی کالیفۆرنیا لە ڕۆژی دوشەممە پێشنیارێکی کرد بۆ لادانی بڕوای کەسایەتی لە پێداویستیەکانی دەرزی کوتانەکانی کۆڤید 19 لە خوێندگاکاندا. سیناتۆر ڕیچارد پان لە دەمی کۆنفرانسێکی ڕۆژەماوانیدا لە خوێندگایەکی لۆس ئەنجلس بریارێکی پێشنیار کرد بە ناوی ئاسایش و هێشتنەوەی خوێندگاکان بە کراوەیی و وتی یاسایەک پێوستە بۆ دڵنیابوون لەوەی کە منداڵان پەروەردە دەکریەن، ڕێژەی زۆری کوتان، لەگەڵ تاقیکردنەوەکان، ماسک و پێوانەکانی تری ئاسایشی بۆ ڕێگەگرتن لە بڵاوبوونەوەی کۆڤید 19 و هێشتنەوەی خوێندگاکان بە کراوەیی و بە ئاسایش. دادgeha Bilind a Amerîkayê meha Çile ya sala 1973 mafê Ji ber xwe birina zarokan ya jinan niha yanî ew piştrast kir, niha piştî 49 salan ji wê biryarê ew maf li gelek wîlayetan wîlayetên Amerîka rastî metirsiyan dibe. Agahiyên bêhtir di vê raportê de. خۆپیشاندەرانی دژ بە لەباربردنی کۆرپەلە ڕژانە سەر شەقامەکانی واشنتنی پایتەختی ئەمریکا بە بۆنەی 49 ساڵ تێپەڕین بەسەر یاسایەکی دادگای باڵای ئەمریکادا بە ناوی ڕۆ بەرامبەر وەید کە لەباربردنی کۆرپەلەی وەکو مافێکی ژنان چەسپاندووە. کۆشکی سپی لەم بۆنەیەدا داوای باشترکردنی چاودێری تەندروستی بۆ ژنان کرد لە کاتێکدا بەربەستی یاسایی لە هەندێک ویلایەت بۆ لەباربردنی کۆرپەلە دروست دەبێت. ئەمە ساتێکە تا پابەندبوونی خۆمان بۆ بەهێزکردنی هەبوونی چاودێری تەندروستی گرنگ سەبارەت بە وەچەخستنەوە دووپات بکەینەوە. بەرگری لەو مافە دەستوورییە بکەین کە یاسای ڕۆ چەسپاندوێتی، هەروەها بەرگری لە مافی هەمووان بۆ بونیادنانی داهاتوویان بکەین. لە ئەمریکا بە شێوەیەکی گشتی کۆماریەکان دژ و دیموکراتەکان لایەنگری لەباربردنی کۆرپەلەن. ئەمریکا بێگومان شازە لەگەڵ کۆمەڵگای نێودەوڵەتیدا. کە دێتە سەر بژاردەی لەباربردنی کۆرپەلە، ئێمە لە ڕیزی کۆریای باکوور و چینداین بۆ ڕێگەدان بە لەباربردنی کۆرپەلە. لە ڕاستیدا لەباربردنی کۆرپەلە لە ئەوروپا و زۆربەی وڵاتانی دیکەی پێشکەوتوو یاساییە. خۆپیشاندەران داوایان کرد لەباربردنی کۆرپەلە لە تەواوی وڵاتدا و لە هەموو حاڵەتێکدا قەدەغە بکرێت. پێم وایە لەباربردنی کۆرپەلە بەربەریانەیە، کردارێکی کۆنە. زیاتر لە 50 ساڵە لەباربردنی کۆرپەلە شکست بە ژنان و خێزانەکان دەهێنێت. بەڵام هەندێک لە لایەنگرانی لەباربردنی کۆرپەلە دەڵێن مەسەلەکە پەیوەندی بە تەندروستی ژنانەوە هەیە و تەنیا ئەوان دەتوانن بڕیاری لەسەر بدەن. ئەمە پەیوەندی بە کۆنترۆڵکردنی جەستەی ژنانەوە هەیە لەلایەن سیاسییەکانەوە، بریتییە لە وەرگرتنەوەی ئەو بڕیارە تاکەکەسییەی خەڵک بۆ مافی هەبوونی چاودێری تەندروستی کە پێویستیان پێیەتی. هەرگیز خۆم کۆرپەڵەم لەناو نەبردووە، بەڵام ئەگەری هەیە ڕۆژێک ناچار بم ئەو کارە بکەم، ئەمەش بریتییە لە دادپەروەری و ئازادکردنی لەباربردنی کۆرپەڵە. لە ویلایەتی میسیسیپی ئەمریکا یاسایەک دەرکراوە کە لەباربردنی کۆرپەلە دوای پانزە هەفتە قەدەغە دەکات، ئێستا دادگای باڵا لەوە دەکۆڵێتەوە ئایا ئەو یاسایە نادەستووریە یاخود نا و خۆپیشاندەرانی دژ بە لەباربردنی کۆرپەلە هیوادارن دادگای باڵا پاڵپشتی میسیسیپی بکات. بۆ لۆرێڵ بۆمان لە واشنتن، نامۆ عەبدوڵا، دەنگی ئەمریکا. کرێکارانی گەیاندن و هینان و بردنی شتومەک لە نیویۆرک بە ماوەیەکی زۆرە تێدەکۆشن بۆ دەستەبەرکردنی مافە سەرەتاییەکانیان. ئەو یاسایە نوێیەی کە ئەم هەفتە دەرچووە لە کۆتاییدا یارمەتیان دەدات بۆ ئەنجامدانی ئەو کارە. کرێکارەکان لە گۆڕەپانی تایمز سکوێر لەگەڵ سەرۆکی زۆرینەی ئەنجومەنی پیران چەک شومەر و ئەلێکزاندریا ئۆکسایۆ کۆرتێز ئەندامی کەنگرس کۆبوونەوە بۆ هاوبەشیکردنی ئەو نووچە لەگەڵ چاپەمەنیەکاندا. Li New Yorkê ev çend sal in karkerên şandinên siparîşan ji bo mafên xwe têdikoşin û niha jî bi serkeftî mafên xwe bi yasayî bi dest xistin. Ji aliyê desthilatdariya New Yorkê ve jî yasaya nû ya li ser vê mijarê wê vê hefteyê bikeve meriyetê. Di vê çarçoveyê de jî karkeran bi beşdarbûna Rêberê Piraniya Senatoya Amerîkayê Chuck Schumer û Nûnera Kongresê Alexandria Ocasio-Cortez re li Meydana Timesê civîna çapemeniyê li dar xist. Min îro 65,000 mirovên vî karê herê dijwar dikin nas kirin. Pitirî wan koçber in û cara yekê ne hatine vî welatî. Perê wan zêde tune ye. Armanca wan ev e ku alîkariya malbatên xwe bikin û jiyaneka baştir bi xwe ava bikin. Cortez jî di axaftina xwe de got ku divê karker ji bo mafên xwe têbikoşin û desthilatdar jî divê mafên wan biparêzin û bidin wan. Li New Yorkê karkerên şandiniyên siparîşan bi riyekî nû pirsgirêkên xwe çareser dikin. Karkerên vir radibin ser xwe û têkoşînê dikin. Karanîna tuwaletan mafeke sereke ye, lê we mecbûr dihêlin ku hûn bo vê têkoşînê bikin û restorantên ku hûn xwarinên wan dikirin vê yekê dikin. Her wiha application jî bexşîşên karkeran didizin. Karker dibêjin ew îro li vir serkeftina têkoşîna xwe ya kar pîroz dikin. Lewre ev têkoşîn e û vê jî encam daye. Dema ku em derve dixebitin restorant nahêlin em tuwaletên wan bi kar bînin. Çend xulekan bîhna xwe bidin û di sermayê de li hundir bisekinin heya ku siparîş amade dibin. Her wiha kompaniyên şandiniyê yên siparîşan jî bexşîşên me dibirin. Wek mînak tu wek kiryarekî deh dolaran bexşîşê didî min lê kompanî pênc yan jî şeş dolara dide min. Mafên karkeran bi yasayî hatiye dayîn lê gelek karker haja wan pê tune ye û ji ber wê jî divê werin agahdarkirin. Yasayên mafên ku me bi dest xistin wê dest pê bikin lê karê me dê gelek zêde be, lewra divê em hemû karkerên sifarişan agadar bikîn û perwerde bikîn ku mafê xwe bizanibin. Îro gelek tiştên baş diqewimin û em pir kelecanîn û gelek kes piştgiriya me dikin. Caş jî balê dikişîne li ser pirsgirêkên bexşîşan, dijwariya kar û mişteriyan. Bikirên ku siparişan didin di telefona xwe de pê li dûşekê dikin û siparişa wan di sih deqîqan de li ber dem deriyê wa ye. Lê tu fikreka wan tune ye ku ew xwarine çawa hatiye wir û gelek caran jî ji bîr dikin. Û li aliyê din jî mirovek heye em di demên baxûzê de jî dixebitîn û di nav avê de mayne û hin bi kir jî bi me re peyaman dişînin û bi hêrs dikin ka çima xwarina wan piçek direng maye, paşî jî bexşîşî jî nadin. Li gor vê yasaya nû bêyî destûra karkeran divê application nikaribin agahiyên datayên wan bi restoranan re parve bikin. Agahiyên bexşîşan divê bi awayekî şefaf bi karkeran re were parvekirin. Karker dikarin tuwaletên restorantan bi kar bînin û heta ku siparîş amade bibin li hundir bisekinin. Sînan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Li bajarê Celîl yê Îsraîlê grûpeke jinên Ereb û Cihû bi hev re kar dikin ji bo berhemînan û bazirganiya zeyta zeytûnan. Ew dibêjin ew dixwazin guhertineke bingehîn bikin û dê qezenca wan ji bo piştgiriya perwerde û derfetên aborî yên jinên Ereb were terxankirin. Li şîna navê Extra Virgin, zeyta zeytîna sindiyana, navên wekî Extra aştîxwazî, Extra yekgirtin, Extra hêvî li ser zeyta xwe danaye. Ew derbirînê ji karê sindiyana diket ku grûpekê bê qazanca li herêma Celîl li Îsraîlê ye ji bo xurtkirina hevkariyê di navbera jinên cihî û ereb de. Bi rêka bi hev re berhemînana zeytînan û berhemên wê ye. Sindiana wekû destpêkekê bû. Me hizra xwe di wê de dikir ka çawa jinên cihû û jinên ereb dikarin hevkariyê bikin da ku tiştekê domdar ava bikin, ji layê aborî ve sûd jê werbigirin û piştgiriya wan kesa bikin yên ku beşdarî vê projeyê dibin. Sendiyana êke ji hejmareka kêm a berhemhênerên zeyta zeytînan yên ku destîrnama bazirganiya dadperwer wergirtîn ji Îsraîlê, anku ya pêgîr e bi dana parey, bi dadperwerane bû nêzîkî 200 karmendên xwe ku cotyarên zeytînan û jinên ereb in. Her wisa bi vî awayî piştgîriya komelgehên ereb û Îsraîlê yên ku ziyanên aborî vê keftîn tête kirin. Carna zehmet e ku jinên ereb karin guncaw bibînin. Ji ber vê yekê ez keyfxweş im ku li vêrê kar dikim. Her wisa carna zehmet e ku jin kar bike eger naçar bin mal û zarokan xwedan bikin. Lê belê girîng e jin kar bikin. Ez neçûyme zanîngehê lê dixwazim hemû zarokên min biçin. Her çende her du jinên Ereb û Cihî hewlatiyên Îsraîlê ne, lê jiyana xwe ciyawaz bi rê ve diben. Zindiyana bûwa delîveke ku bi hev re kar bikin. Zêdebarî wanan bi zimanê Ibrî li ser karên kevneşopî werdigirin û ew ji bo çilîna zeytînan li çemên Sindiyana li herêma El Celîl bi hev re kom dibin. Tiştê serekî çêkirina piran e, avakirina peywendiyên di navbera xelkê ji civakên cuda ye ku di jiyana xwe ya rojane de hevdu nabînin, hema bi kêmî wekû xelkê asayî hevdu nabînin. Cihiyên Îsraîlî bi rêya kargehên sindiyana fêrî xwarinên kulturiyên erebî dibin, wekû dirustkirina ze'ter ku ji catira xwezayî û zeyta zeytînan têde çêkirin. Her wisa geştyaran jî beşdarî di van karan de dikir û berhemên wan dikirîn, lê ji ber Covid 19 rê li zorbeya geştyaran hatiye girtin ku bihêne Îsraîlê. Sindiyana navê erebiyê darek ye di kulturê herêmê de navûdengiya xwe hebûye. Jinên wêrê di wê hîviyê de ne ku zeyta wan ya ekstra aştîxwaz bi kar bihêt ji bo handana pêkvejiyanê li ser vê axa hevbeş. هەرێمی کوردستان لەم چەند هەفتەی دوایەدا بارینی باران و بەفرێکی بەرچاو بەخۆیەوە بینی و ژیانی ڕۆژانەی هاوڵاتیان شڵەژان و تێکدا و هەروەها زیانێکی گەورەشی بە ژێرخانی ئابووری گەیاند، بەڵام بارینەکان هەروەها یارمەتی جۆگەلە و ڕووبارەکانی ناوچەکە داوە بۆ بۆژانەوەی ژینگە. هەرچەند شارەزایان دەڵێن کەمی بەنداوەکان لە هەرێمی کوردستان بە واتای ئەوەیە ئاوەکە بە زۆری بە فیڕۆ دەڕوات و لە جیاتی گلدانەوەی لەو بەنداوانە. بارینی بڕێکی زۆر بەفر و باران لە هەرێمی کوردستان، سەرچاوە ئاوییەکانی بوژاندووەتەوە و ئاستی ئاوی بەنداوەکانی بەرزکردووەتەوە. بەنداوی باوەشاسوارە لە قەزای کفری، پێشتر مەترسی وشکبوونی لەسەر بوو، بەڵام باران و بەفری چەند هەفتەی ڕابردوو سەرووی دوو ملیۆن مەتر سێجا ئاوی بەنداوەکەی زیادکردووە. ئەم بەنداوە لە پێش بەرواری یەکی یانزە زۆر ڕوو لە کەمی و وشکبوونی دەکرد، تەنانەت هەموومان ئەترسان کە بە تەواوەتی وشک بێتەوە ئاوی تیا نەمێنێ. بەڵام بە دابارینی ئەم بارانەی کەوا لە مانگی دوانزە، مانگی یەک باری، خۆشبەختانە ئاستی ئاوەکە بە شێوەیەکی بەرچاو بەرز بووەوە و ترسی ئەوەی نەما کە بەنداوەکە وشک بێت. ئاستی ئاوەکە لە مانگی یانزە کەمتر لە یەک ملیۆن مەتری سێجا بوو، بەڵام ئێستاکە ئاستی ئاوەکە گەیشتۆتە سێ ملیۆن و 300 هەزار مەتری سێجا ئاوی تیایە. سەرباری بارینی باران و بەفرێکی زۆر لە هەرێم، بەڵام زۆربەی ئەو داهاتە ئاوەی بەهۆی بەفر و بارانەوە هاتووەتە نێو هەرێم بەفیڕۆ دەچێت. بەوپێیەی هەرێم نەیتوانیوە ژمارەی پێویست بەنداو دروست بکات بۆ خەزنکردنی داهاتی ئاو. بەتەئکید ئەم بارانە زۆربەی زۆری بە فیڕۆ ئەڕوا لەبەرئەوەی بەنداوی پێویست لە هەرێمی کوردستان دروست نەکراوە، ئەو بەنداوانەی کە ئێستاکە ستراتیجین و ئەتوانین بڵێین بە شێوەیەکی باش خزمەتی هەرێمی کوردستان ئەکا بەنداوی دوکان و دەربەنیخان و بەنداوی دهۆکە، بەنداوەکانی تر زۆر بچوکن ئەو ئەو سوودەیانە نییە بۆ هەرێمی کوردستان، بەداخەوە ئەو دوو بەنداو ئەو سێ بەنداوەش کە هەمانە تا تا ڕادەیەک ئەتوانن ئاو خەزن بکەن چونکە توانای هەر هەموویان دە ملیار مەتر سێجایە و ئەبێ بەنداوێکی زیاتر دروست بکرێ بۆ ئەوەی ئێمە هەوڵ بدەین ئەو بارانە کە ئەبارێ بە شێوەیەکی زانستی سوودی لێ ببینین. هەرچەندە بەفر و بارانی زۆر لە هەرێم باریون، بەڵام نەبوونی بەنداو وایکردووە گەر لە چەند مانگی ڕابردوودا باران کەم ببارێت، هەرێم دیسانەوە تووشی گرفتی کەمئاوی دەبێت. جا ئەگەر بایەخ بدرێ بە بەنداو لە ناحیە و قەزاکاندا دەتوانین ڕووبەرێکی زۆر زەوی پشتاو بکەین بە بەراو. وەزارەتی کشتوکاڵ و سەرچاوە ئاوییەکانی حکوومەتی هەرێم بڕیاری دروستکردنی ژمارەیەک بەنداوی لە ناوچە جیاجیاکانی هەرێم داوە، بەڵام قەیرانی دارایی وایکردووە وەک پێویست کار لە دروستکردنی ئەو بەنداوانە نەکرێت. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، کفری. Bînerên hêja Kurd Connection li vir bi dawî hat. Ta roja Înê silavên Ferhad Felahî, Revîn Doskî û Xalid Fetah li kontrolê û li vir li stûdyo Canî Dîlan û min Salih Demîcer bo we her şad û bextewar bin. Bimîne xweş.